Careke dê dem baş temaşevanê nêja em bernameyekî nû li pêşberî we ne. Îro em bi bernameyekê balkêş derkevin pêşberî we. Em li Amedê ne li çiftlika hespanê. Îro hesp çawa tê xwedî kirin, beşê wî çawa ne, zehmetiya wî keda wî kerem kin em vev dûra bikevin nav karê hespê û em hîn bibin. Temaşevan neja hêdê hêdê min nav biçin nav hespa lê belê me bi sêr de haziriya xwe kir li derê amadekariya xwe kir. Niha ez û Yusuf li cem hevdû ne. Hinekê em ê îro çi bikin em ê bi hevdû re biaxivin. Yusuf merheba ji te re çawa yî? Merheba baş abla tu çawa yî baş î? Ez jî gelekî spas dikim. Tu çend sal e li vir dişixulî hinekî dikarî basa xwe ji me re bikî Yusuf? Em Yusuf nas bikin. Şeş mey mî ez li vir ame. Belê. Ondan sonra em bi hespa nedadikeve temizliğa binê û her tişkî em yani em dikin. Belê. Ondan sonra em ana cem derbasî de bivse em temizlik dest pê dikin. Yani em ji paqijiyê dest pê dikin ne ew temizlik paqijî dest pê dikin. Tertemiz dest pê temiz dikin. Tamam em hêdê hêdî bikevin hundir. Temaşevan nija Yusuf vê paqijî pêşî paqijî gelekî muhîm e. Em ê biçin hespê xwe paqij bikin. Paşî beşê din ji xwe me ê dewam bikin. Yusuf ez vê aliyê dayerim. Belê em het ketin niha cihê hespê hêdî hêdî cihê ku hesp lê ye. Temaşevan nija zêde em xwe nikarin nêzê hespê bikin. Hinekî hesp ji me naz nake xerîbî jî dikişîne. Newsa Yusuf hinekî dilebite jî niha. Em ê niha çi bikin Yusuf tu dikarî ji me re bêjî? Em wana pêşî temîzlik hespê dikin abi. Yani paqijiyê çawa dikî? Bi destê xwe dikî? Bi destê xwe dikim el qaşarî. Tamam ka tu çeke bila Yusuf çeke ez ne ku tirsim naxwazim zerar bidimê. Ew aciz nabe wisa nasa Yusuf kêfxweş dibe. Me jî naz nake hinekî yok dike. Ev çi çi dike yanî toza serî dil de çi dike? Toza serî em gişkî dikirin abla. Na Yusuf paqij dike temaşevan nêje. Lê hesp hesp hinekî niha stresê daye ez bawerim. Hinekî stresê daye û aciz jî bûye ji me. Ji ber ku em xerîb in. Ev hesp pir hewke. Ev cînsa wî çi ye Yusuf? Arap. Çend cîns hene mesela tu dikarî ji me re bêjî? Cin cîns heye abla. Çi ne? Mesela Arap û Îngilîz abla. Yê herî baş ew in Îngilîz û Arab in. Hew ew tenê cîns. Li vê derê Îngilîzce ye. Îngilîzce vay li hêla wê lê de. Sen aciz mi acaba? Na aciz na. Hinekî hînê bûye. Dehê bûye tişt. Gava din hinekî min destê xwe dabî ji ber wê hinekî elimiyê min. Oy netirse kesep gurçik. Çiqa tu şêrîn î. Niha hûn dibînin Yusuf alîkî toza wî ew qirêjî mirêjî wî hemû serî da niha jî firçe dike ji bo ku hesp xweşiktir xuya dike û heş bi paqijî kêfxweş jî dibe. Niha hinekî hespîne me bû. Zêde xwe nalebitîne lê belê hewinekî ditirse ji me. Em jî naxwazin xwe zêde nêzîk bikin. Niha paqijiya me dewam dike. Yusuf ev li erdê mesela qirşene kayê ev ji bo çi ye? Hesvanat xwe? Naxwe Ya ji bo cîwî ye. Cîwî ya. Pê sar na bi cîwî. Ser betonê namîne. Hel ser ra dikeve. Ser ra dikeve ser viya. Vaya taxa wî. Ê mêmayî dixin wê derê. Ê mayî zaten wê gidê verê de. Ê mayî çi ye? Avrupa yemî ye, anormal yê em Ondan sonra havuç, elma, sêve hewij e, ondan sonra jî Yani hez çi hez bike çi dixwe hûn wî ya didinê. Ê em wer dikin Zeynur. Bi rastî jî hûn dibînin ev jî ku xuya dike ciyê wî ye temaşevan nêje. Min got belkî ez bidixwe lê na li ser radizê ê ma wî jî dixin wê derê. Ê ma wî jî tenê ew ciyê em ligê wî. Belê paqijiyê xelas bûna? Ê. Hêla wî ya li ji mesajê. Em ê bizivirîn ez. Ê em ê bizivirîn. Tamam em sebê dê dê derkevin êla dinê jî wê paqij be. Me hespê xwe zivirand. Alîkî me paqiş kiribû, alîkî Yusuf paqiş kir bi rastî. Niha Yusuf ez ê jî biceribînim. Çawa çê dibe. Hinekî ew kam heye yanî ew tirsa min heye. Lê tişt nabe ez bawerim. Ev ya çi Yusuf? Ava el kaşarî abla. Ava eldiven. Hinekî wisa sankî serî tirtir e lê. Tir tir tirli ye û toz andirê wê de em gişk viya bi viya gişt dirin. Niha bi vî temaşevanê ji hinekî wisa bilind ew kene wek bizmar in lê nerm e. Di nav de çi hebe toz, serpela hemû navê derdixe. Ji bo wê ev muhîm e ne wisa ya girîng ev e. Eva wisa abla. Belê temam tu bide min ez çêkim. Ji xwe min Yusuf temaşe kiribû çawa çêkirin. Yusuf dixwaze tu jî nêzê min sene hinekî hesp ji me aciz nebe. Avê kira başlar çî wer tê xwarin. Awsa ez hişk çêkim yanî ser çêkim. Ser çêke abla hişk çêk. Aciz nabe ne? Na aciz nabe tişkî nake. Metirsi te pişkî jê. Yaklaşmış be tişkî nake abla. Tamam. Ez jê tirsim ew jî ji min tirse temaşevanim nêje. Were ya be. Ay tu pir şîrîn î ama. Hespo. Hespo can. Oy tu kezebî, tu gurçikî. Ew wisa bijim belkî qarşim nebe. Yê min bas e. Temaşevan neja. Hinekî min paqij kir lê hinekî ez bawer im ez jî ditirsim. Divê mirov hinek wek Yusuf xwe nêzik ke me xwe xwe nêzik nekir. Ji ber wê me hinekî çêkir. Lê bi rastî jî beşekî hinek keda wî keda wî zêde ye zehmet e jî. Divê hest mirov naz jî bike. Naz neke dikare zîtik mîtik jî bavêje zerar jî bide. Lê dibêjin ev hest tiştên wisa nake nizanim ka min verin. Berê îro em hevra ketin nav çiftlika hespan. Bi rastî ji bo min jî karekî, tecrûbeyekî ewil bû. Cara yekem e ku ez ketim nav karekî wisa. Di serîdanekî me vî çiftlikê nas kir û piştî wê em ketin nav ciyê ku hesp lê ne. Em ser de ketin nav cîkê hespek li wê derê bû. Li wê derê karê ewil ji hespê dest pê dike, ji paqijiya hespê. Li wê derê çend amûr hebûn, bi wana me hesp xweşikî paqij kir ji bo ku ew toz, terpel û qirêjiya ji ser hespê rabe. Ji ber ku ew qirêjiya ji ser hespê rabe û toz û terpelê hemû me paqij kir. Bi çend carî, sê carî me hesp paqij kir bi hemû aliyê wî. Piştî wî jî em derbasî ningê hespê bûn. Li wê derê jî hesinê Maya heye, navê wî hesinê Maya ye. Tiştekî wisa piçûk e wek tiliya min e. Bi wî şeklê me binê ew qirêjiya ku ketibû binê ningê hespê me bi xweşikî paqij kir ji bo ku hesp rehet bimeşe an jî rehet baz bide. Temaşevan nêja niha em derbasî beşekê din bûn. Ev niha binê hespê ye no Yusuf? Va binê hespê ye abla. Em ê çi bikin di vir de? Em temîzlixa wê dikin abla. Yaşê wê, zihayê wê, şilê wê em giş derê navê. Pîsîtî mîsîtiya wê, Pîsîtiya wê giş em giş derê navê. Qirşên navê, çi nav de be me îro paqiş kin. Em giş paqiş dikin abla. Em desta dikin ve divî. Were abla. Hero tu vî dikî no Yusuf? Hero ez viya dikin abla. Paqij nîn be çi dibe, dikarî hinekî bas bikî? Em nekin mesela binê wê gidi weke taxta gibi di. Nav mesela ciger ez pê ra pir pir zirar e. Ondan sonra taya wê ra caniya wê ra pir pir pîs e. Belê. Bîn dikevin de mesela müşterî tê xel tê nabe. Yani naba mirov hinek se Yani hesp rehet nabe. Hesp rehet nabe. Yani armanca ve derij bo ku hesp rehet be. Mesela pistaya wê nerê ciger ez pê mesela farza ki ez 10 sal yaşamış bise û tê 5 sal emrê wê. Nabe yani gere mira daima temizliğe bike. Serê sê her serê vê saet heşta şûnda di saeta binê we giş temîz dikin abla. Di saet hûn binê paqij dikin. Roje çend carî? Roj dor kî abla her serê sibê. Her serê sibê hûn dikin. Em binê we temîz dikin berdê dere binê we temîz dikin êvarê dikin dur ca serê sibê em ca binê we temîz dikin berdê dere. Bi rastî jî ecêb ev beş zeh zor e wisa be ne wisa ev? Zor e abla. Cem re dîqat bike pir tişî. Mesela ew toz mozoyê tê ser û çavê mirov jî bi destê xwe mirov dike. Ji bo te jî yanî ji bo kesên ku dike jî zehmet e. Werê zehmet mesela her ez pî falan saetek di saet falan dirê temîz dixe wê. Ew xwe dirêj dom dike. Ew me temîz kir se îna me xwe ra yanî wer kir ama nomada saetek di saet dirê. Bi rastî jî ev beş gelekî zehmet e. Temaşevan nêje kedî keda herî mezin li vê derê tê dayîn. Ji ber ku ev der cihê hespê divê paqij be, rehet be. Hem hesp hem taya wê gelek gelekî rehet be cihê wan. Wisa be em dest pê bikin. Yani en tişê me rast jî dîqat bike mesela ez pa aviz bise em ye binû daima qalin tutmuş bidin. Hmm. Ku aviz be nosa? İşte yani. E dema ku aviz be. Navê derê. Demiz ve lav. Pîsitiya wî zêde ye. Temaşevan nija. Hûn dibînin awsa. Divê ev pîstî li vir nemîne ne wisa? Were ya bila gerek tişkî nemîne. Ger ku bimîne hest gelekî aciz dibe û nerehet dibe. Te got aviz be gele mirov pir dîqat kene. Aynen abi. Çima aviz be tu ew dikî hanî? Mesela Yê de rahatsız dibe. Rahatsız dibe caniya wî rahatsız dibe ondan sonra nabe yani Kani caniya xwe bikujî jî yanî rîska wê ji pir e. Rîska wê zêde ji berî rehet. Hineka hinê ziwa bi destan dibin. Niha me pa binê wan paqiş kir. Qirişik mirişikê navê wê pîsiyê navê hemû derxist. Me nam çikiya. Piştî wî niha Em ê bikin wek çawa wek cî. Cî hespê ji ber wê hemû em ê rast bikin. Û piştî ku me rast kir va Yûsuf çê dike ji xwe hûn dibînin. Piştî me rast kir vê derê amade dibe û hespa me dikare bikeve vê derê. Ev jî ji bo rehetiya hespê gelekî girîng e. Berê piştî ku me hespê xwe amade kir, paqijîya wî kir, vê carê jî em derbas û binê cê binê hespê axira wî bûn. Wê derê de jî tijî ka û kirş gelekî tişt hebûn. Pêşê ew der ji min re qirêj xuya kir lê belê ew der cihê hespê bû. Dûr de jî bi rastî ew beş gelekî muhîm bû. Di wê derê de me pîsitiya hespê û qirêjiya wê derê derxist. Paşê me cihê wê hazir kir, ew der jî amade bû. Belê niha em hinekî westiyan temaşevan ji bi rastî ez nikarim bêjim ez newestiyam ez hinekî westiyam. Yusuf me çi kir niha? Me. Hespê xwe re. Eynen me temîzîya hespa xwe kir. Ondan sonra ma derbas kir ku me yataxa xwe de tertemîz girt çê kir, binê girt dûz kir. Ev der pir muhîm e ne wisa? Ê pir bûye. Yani ev der gelekî muhîm e temaşevan jî. Eger ev der ne paqij be hesp nerihet e, nerihet rast e û te got hespê ku ducaniyê ku ji kê da ku ber bi zayêbûnê ve ye dibe cihê paqij be ne wisa? Ger paqij be, ger binî dayma qalind be. Qalin ya bilind be. Mesela ya mesela vaya ina hindik jê re hindik dij qalin dike ji wî re. Mesela bira ke ew rehet bi yanî caniya wî jî rehet be ew rehet bise caniya wî jî rehet dibe. Tabii ew nerehet be caniya wî jî rehet bise caniya wî jî rehet nabe. Belê. Piştî viya me çi bikin Yusuf? Em derbasî êmê xwe dibin ava. Belê. Namê binê me hez paqij kir bi xweşikî. Toz moza wî serî hilda, ew miyê wî, pirça wî hemû me paqij kir. Piştî em hatin ketin cihê hespê. Oda wî em bêjin. Piştî wî me vê derê paqij kir, ciyê wî rehet kir, xweşikî pîstiya navê derxist. Vêga jî beşa me ya herî dawî êm e. Em ê biçin êmê hespê amade kin. Hadi em biçin. Em biçin. Belê niha jî em derbasî beşa xwe ya dawî bûn. Di vê derejê me êm hazir kin. Yusuf em li vir çi dikin? Dikarî hinekî ji me Em pêşiya va hewcina rendeyê dixin. Ondan sonra hewcê ondan sonra hewca lê dixin. Ondan sonra vî sêva lê dixin. Ondan sonra Avrupa yemî berdiyê. Ondan sonra vitamin. Va jî arpayê. Ev jî arpayê. C yanî. C rast e. Yani ev xwarina hespê ye. Va xwarin êm hespê. Hûn roja çend cara didin vê? Di cara serê sibê û êvarê. Belê namê amade bikin temaşevan nijad lê em ê nedin ber hespê nedin ji ber ku serê sibê hesp carekê êm xwariye. Em ê niha tenê amadekariya wî bikin wê karkerên vê derê hevalên vê derê paşê bidin hespê. Musa em amadekariya xwe bikin em dest pê kin. Ev ceyê te got. Wek ku mara salata şeker hende dike. Werê, evet. Ev ya me usa gir gir em hûr kir nabe mezin me. Dibe de kêra me nexwinî. He. Ew wisa çêtir e. Ji xeynî vana kîjan çi dixin navê mesela ji bo hespê? Anlamada Mesela te got te basa dimsê kiribû te got em dimsê dixin navê. Ji bo yaxirê xwe dimsê dikin nav bundan sonra em tirê eşk em dikin nav. Tirê eşk. Bi rastî jî tiştên bi qewet dixin navê temaşevan neca dims, tirê eşk. Ez bi xwe wan naxwim. Av roja çend carê dixwin ew jî du car. Na ama vê mesela genellikle em di saet dorî ke em av de dibin. He, zû tîn dibin ne? Zû tîn dibin. De havînî jî genellikle. Havîne rast e. Dertên derva jî em ê me xwe dixwin. Çêreyê. Çêra wê dixwin. Rêntina hespê zehmet nîne Yusuf? Zehmetî pir abe. Bila tama destê min keve yek. Îro ev hespa we kêfxweş be. Rastî jî beşên hespê hemû, rêntina hespê hemû zehmet e temaşevan nica. Bes e. Bes e. Wisa bikim dikare bixwin wisa? Ê kare bixwin dê. Ondan sonra aviya jê wer dikir. Ka bi mîse sez lê wer kir. Sêvê me çawa bikin? Sêv jî eynî şekle min. Ez sêva wî çekim. Tam sêva çek. Sêva wî çekim. Dibe. Xêr e aciz bûyî. Rastî mirov kêfxweş dibe. Yani dema binê wan paxiş dike aciz nabe, xwarina wî çê dike, êmê wî çê dike aciz nabe. Heywan tiştekî pir ecib e, ne wisa Yusuf? Aynen. Mirov çiqas ji lê birine aciz nabe. Aciz nabe. Gerek wisa bikeve nav hev din wisa. Gerek vê ama xwe bide gişkî. Valla temaşevan ne ji ez ji bo xwe ew ket nadim. Ev ji bo hespikiye ne wisa? Va bo yekî tene. Ji bo hemû hespa mesela çend hespê we hene? Sî tene ya wala. Sî. Ji bo sî hespê her roj şeveqê carekî êvarê carekî viya çêdikin. Tamam ne wisa? Em nîşana temaşevanan xwe jî bidin. Temaşevan ne cewin dibînin na êmê me jî xilas bû. Ev ji xwe beşa me ya dawî bû. Bi rastî rêndina hespê gelekî zehmet e. Em ji bo Yusuf spas dikin. Ji bo keda te me îro te westand, aciz kir. Zor spas. Temaşevan nice na em bernama xwe li vê derê li Amedê li Çiftlik Hespan bi dawî dikin. Her bernamekî din bimînin kêf û xweşiyê de. Êmê wî jî me bi xweşikî amade kir. Bi rastî ez dikarim bêjim van beşên hespê hemû da kedekî gelekî mezin e û keda ku li vê derê tê dayîn hemû bi desta tê dayîn. Ew jî vî karê, karê paqijkirina hespê îdî zehmettir dike. Ez jî dikarim bêjim ji bo min jî gelekî zehmet bû, gelekî zor bû.